Belê dema dawî de bi taybetî jî ew rêxistina ku wekî bi navê ciwanên şoreşger tê binavkirin ku beşek ji PYD ye, êrîşên xwe li dijî ENKS li Rojavayê Kurdistanê gihandine astekî gelek bilind. Nûnerê ENKS li Hevpeymaniya Opozisyona Sûriye Şelal Gedo li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêratî kekê Şelal. Xêr spas. Kekê Şelal ev çi ye yanî nuha asta êrîşên hemberî ENKS gihiştiye astekî gelek bilind heta ku sekreterê ENKS, endamê desteya serokatiya ENKS bêne girtin. Yanî çi armanc dike PYD bi va kiryarê xwe? Rastî yanî ême bo me ne gelek mufaci bû. Ev êrîşê hovane, ev ê tîrorî ki êrîşî li ser ENKS dikin ne nihe û ne cara yekê kak Cemal. Ewana her kesekî nikarin bo xwe qebûl bikin weko şirîk ya weko bira ya weko muxalefet, weko muarede, weko opozîsyon. Ev menzûme ji destpêka ku ava bûyî çêbûyî li Kurdistana Bakur, Li salê 84 û pêncî qirnê rabirdû ta êsta heta niha heta vê gavê heta vê kêdîkê ewan guftûgo li gel kurdekî nekiriye. Ewan tevgera kurdî li bakurê Kurdistanê her ti nekirin. Bi deha partiya kurd hebûn, miletê kurd bi sedhezara li nav wa partiya îş dikirin, li wan zemanê ge em behs dikin. Aniha ka kesek nema îş PKK pê ve. Ew xelkana hemû tîro kirin û hemû Girêdayî vê mijara ku te kerem kirî dibêje. Yanî mesela niha gava got li peywendiyên pkk li gel Tirka temaşe dike. Partiyên çepgirên Tirkiyeyê ku 100-200 endamê wan hene. Yanî bi rêzeke gelek mezin ji Yalçın Küçük bigire Doğu Perinçek bigire niha Tulay Hatimoğlu. Yanî ku 100-200 endamê wan hene. Bi rêzeke gelek mezin ku bi wan re danûstandinê dikin. Li gel saziyên erebî, li gel ez ji te re bêjim saziyên din ên ku li herêmê hene, ez bi nav nekim hemiyan, ji ber ku bo me nexweş em bi nav jî bikine hemiyan. Çima bi Kurda re ev peywendî wisa tund, êrîşkar, zimanekî xerab? Li Sûriyê baweriya min di wezîfa wa ku Kurda tune bikin, ku Kurda qir bikin, gi qediya Kurdî nehêlin. Rejîma Sûriyê wextê ku ban wa kirî ew anîne û mustewdeatê çeka ê sîleha dane dest wa û ew deverê Kurda hemû radestî wa kirine ji bo ku Kurda qurb bikin û nehêlin û Kurda bêdeng bikin. Anha şarê Qamişlo kekey Cemal deverê Ereba tê hene, gerekê Ereba. De gerekek heye dibe gerekê tey ew jî cîranê Kurdan li wê derê dijîn. Desalata PYD li ser wî gerekî tune. Bes hatine bo Kurdek li ku bi wî Kurdî bêdeng bikin, wî Kurdî izlal bikin, wî Kurdî li welatî wî qeder li imkan nehêlin. Yanî ev ji wextê ku Sûriya ava bûyî ta êsta çend hikûmet hatin li Sûriya bûne deselat û bi taybetî Be'es jî ev nîv qirn li Sûriya deselat e, tehdaya ku PYD û ziyanê ku anîn li ser Kurda Kesekî wan nekiriye ne Be'es û ne zemanê Beşar Esed û ne zemanê Hafız Esed û ne zemanên berî wan, ne zemanê Yekîtiya Beyna Sûriya û Misir de her tiştê wilo bi serê Kurda nehatiye bo yerê ge ev tînin serê Kurda. Ez vê yekê jî kekê Şiraz dixwazim bizanim. Yanî niha meselen li Başûrê Kurdistanê bi seda gundê ku ji rûyê PKK hatine vala kirin. Belê rast. Yanî duhî derket. Duhî derket bêguman ev na cihê yanî şokeke mezin bû bi rastî yanî sê kes ê ku wan bi xwe got got bi fermana PKK me êrîşî Qeyseriya Hewlêrê kiriye me şewitand bazara Hewlêrê me şewitand Lenge me şewitand ez te re bêjim bazara Çelê li Duhokê me şewitand Û ev bûyerê ku Rojavayê Kurdistanê dibe. Tu peywendiya wa bi hevdû re heye? Mimkun e pev girêdayî bû heta hedekî. Mimkun e wextê ku tiştek li wa diqewime li cîkî li cihê di derin întîqamê ji ene kese dikin. Wextê ku koalîsyon tiştekî dike bê dilî wa bi yan tersî bercewendiyê wa tê carek di tên ji wê heleqa zeîf ji ene kesê ya ji miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê întîqamê dikin. Ve ez dûr nabînim jî ew tiştê gil vê derê qewimî û ew tiştê ku çêbûn gi keşif bûn, ew îsaba wa gil vê derê dixwestin Hewlêr û xeyrî Hewlêr bisûtînin ji bo gi ev seqamgîriya li Kurdistanê heyî têk bidin. Redfi'lê wa bû li wê derê gi wa anîn serê enekesê. Lê carek di ez dibêjim yanî ême em ne mufacee bû ji bo me ji ber gi gelek cara ûlo dikin li serê xelkê. Ew kesekî qebûl nakin, ew guftûgoyê li gel Kurdan nikarin qebûl bikin, ew şirîkatiyê qebûl nakin. Ew biratiyê qebûl nakin, welatê ge ew lê deselatên ya divê tu wek wa bi, ya tu PYD bi, tu pkk bi, tu zarwê xwe, kesê xwe, keç û kurê xwe bişînî ji bo wa şehîd bibin û mal û milk û modanê te hemî talan bikin ji xwe bibin, ya divê tu li wî welatî nemîne. Niha halê Kurda li Sûriye, li Kurdistana Sûriyê ev e. Ew xelkê gimanê niha jî gidibê em li gel wan e û xwepêşandana dikin û sûretê Abdullah Ocalan berz dikin û ew dikin. Ez murahene dikim gimere diriyê sînorî veke ê beramber Tirkiya ê Nisêbînê di çar şev û çar roja de kesek li Qamişlo namîne wê xelkê hemû herin ba Erdogan wê herin Tirkiya. Ew di baweriya min de xelk di bin deselata wa de baweriya xelkê bi pêşerojê nayê, xelk di qeleqek mezin de ye, nan û avê xelkê tune, mûsimê xelkê taba xelkê bi sala gitê bi belaş bi zorê ji wan distînin. Li wî welatê anha li welatê me her kurdekî tu projeya wî nemayê wê çawa karibe penaber bibe û çawa karibe ji welatê xwe baz de. Bi rastî eger wa berdewam be qeyrana Sûriyê hebûna miletê kurd li rojavayê Kurdistanê di xeterek zor zor mezin de ye û ez dûr nabînim ku çend salê dû wa bimîne mesîrê Kurdistana Sûrî bibe weko mesîrê Kurdistana Sor. Kurdistana Sor hebû lê Stalîn xelkê wî welatî tevdî belawela kirin anha ne coxrafya ma û ne milet maye û ne tevgera siyasî li wir maye û ne xelkek maye yanî kesek ji me keskî Kurdistana Sor nema nas dike. Kurdistana Sûriyê di baweriya min de ev deselat berdewam be, qeyrana Sûrî wa berdewam be, xasirê gelkî mezin ê ku gelkî ziyanê bibîne ji pêkhatiyên Sûrî her pêkhatiya Kurd. Mixabin. Em hêvî dikin ku ew bela bi serê miletê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê nebe, hêviyên gelê Kurd bi cî bibin. Gelek spas bo dekekî. Spas bo we ji gelek memnûn.